Siyasetmedar û lêkolînerên Helebê dorpêça li ser Şêx Masûd û Eşrefiyê red kirin. Wan diyar kir ku tiştê beriya 14 salan li dijî xelkê Şêx Maqsûdê û Eşrefiyê dihate kirin, niha hikûmeta veguhêz careke din dike. Her wiha dan zanîn ku hikûmeta veguhêz dibêje Şêx Maqsûd û Eşrefiyê beşeke sereke ji Helebê ye, lê heta niha dorpêç li ser her du taxan ranekiriye. Piştî rûxandina rejîma Beas, hêviyeke nûjînê ket dilê gel û bi taybet gelê Kurd. Lê tişta ku Esed dikir, niha hikûmeta veguhêz a Sûriyê jî dike. Rejîma berê jî dorpêçeke giran li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ferz kiribû. Niha jî ji 25 ê Îlûnê ve hikûmeta veguhêzê dorpêç kiriye. Li ser vê yekê siyasetmedar û lêkolînên Helebê ji ajansa ANHA'yê re axivîn. Endama Nivîsgeha Têkiliyan ya Meclisa Sûriya Demokratîk Fatma El Hesîno sûcên komên berdayê yên li berava Sûriyê, Siwêdayê, Şêx Mexsûd û Eşrefiyê şermezar kirin. Fatma El Hesîno diyar kir ku ji bo Sûriyeke nû, azad û demokratîk pêwîstî bi pêkanîna peymana dehê Adarê û yekê Nîsanê heye. ما يحدث في حيان شيخ مسعود الاشرفي من افتزازات وانتهاكات. Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyan a Meclisa Sûriya Demokratîk ya Helebê Emîn Elîko jî da zanîn ku kiryarên li dijî Şêx Mesûd û Eşrefiyê dijmirovî û derexlaqî ne û got, Kiryarên komên berdayî yên ku di bin navê Wezareta Parastinê de tev digerin, hikûmeta veguhêz û parêzgerê Helebê Ezzam Xerîb dixin rewşeke şermînî xweş. Parêzgarê Helebê Ezzam Xerîb ragihand ku jiyan dê li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê vegere rewşa xwe ya yasayî, lê kiryarên li ser erdê bi tevahî berovajî vê yekê ne. Her wiha dektor û lêkolîner Ferhad Neesan jî destnîşan kir ku şîniyên her du taxan di 14 salan de ji hêla rejîma Be'es de rastî gelek binpêkirinan hatin, niha jî eynî vî tiştî bi hikûmeta veguhêz re dikişînin. Taxê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd taxê piraniya nişînên xwe gelê Kurd in. Bi rastî rewşek wan yanî dijwar derbas kirin. 14 15 sal in ketibûn çemberê dûr pêç kirî bûn ji berê de. Yanî bê sebeb bû. Yanî berê de firqê çarê nefes li xelkê vê taxê qut kiribûn. Piştî rejîma berê hat şikestin. Me em bi hêvî bûn, em bi umûdî bûn, me got xelas yanî heta gerek rêk vebin, gerek hewacê zirabin, gerek tiştek nemîne navberê xelkê vê taxê û xelkê bajarê Helebê. Lê mixabin niha me dî rewş hîn xerabtir bûye. Yanî ti cara ti cara di dîrokê de ti cara kes bi çekan êrîş Eşrefî û Şêx Mexsûd nekiriye bi awakî fermî û bi awakî resmî. Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyan a Partiya Yekîtiya Demokratîk Welat Memo jî da zanîn ku zihniyeta ku soz dide û nûnerên hikûmetê îmze dikin di peratîzkirinê de direvin qebûl nakin. Îtîfaqiya di hey Azarê em Sûrî pê serbilind in. Îtîfaqîkî weteniyê dikeve xizmetî Sûriyê. Em li kilek wê em dibînin hikûmetê demkî çi dike? Destûrekî ji yek rengî çêkir. Mu'temerekî ji yek rengî çêdikir. Heta roja îro vê deqê jî Şêx Mexsûd dûrpêçê de ye. Gelê Şêx Mexsûd nikane rehet herê were. Yanî însanê Şêx Mexsûd li ser hewiyê tên sikinandin. Yanî însanê Şêx Mexsûd hewiya xwe Kurdî tê sikinandin. Yanî di mobaylê însan de remzekî Kurdî heye. Ji bo wê remzê însan tên girtin. Vê zihniyetê heyî îtîfaqiya Azarê ê netê meşandin. Welat Mamo destwerdana dewleta Tirk a dagirker di karûbarên Sûriyê û cihên biryardayînê de rexne kir. Yanî hikûmetê Sûriyê gerek li xwe ji dewleta Tirk qut bike. Di kijan alî de wek dewletekî cîran ser sere û ser çava. Ema wek zihniyetekî dewletekî bixwaze îdeolojîkî Osmanî, zihniyetekî Osmanî li ser erdê Sûriyê bi rê ve bibe bi yek reng, bi yek tek ev nabe yanî. Yanî em helekî Sûrî dixwazin. Helekî em gelê Sûrî bi xwe bi xwe bi hev re bikin ew ê hela gerek. Ev yek ji îtîfaqiyetê heye Azarê.